Malxerabo! Ma we ew çend wext nîne hûn ku ji bo hînbûna zimanên biyaniyan bi salan vexebitîne. Îro jî dixebitin ji bo ku bikarin fînfoneke derewîn bilêv bikin. Kuro, keçê, eyb e, şerm e, fehit e. An hînî zimanê xwe bibin an mebêjin em kurd in. Bê ziman kurdîtî ji we re ne ti rûmet e. Ji me re rûreşîk giran e. Heyf û xebînet û hezar mixabin. Nemaze ji wan re ku bi zimanên din dizanin bixwînin û binivîsînin û elfabeya zimanê xwe hêj nas nakin.